Êrê muslimanî mumîn welewkî kurd, welewkî zirav û zimanê kurdî kurmancî, soranî, hewremanî, lorî, kellorî û welewkî zazakî, dimilî, şêxbizinî kîjan zirav û lehçeyê kurdî bin jî banga xwe li temamê zimana û zirava dike, dibêjin kê îteata Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we selam bikin, riya wî şopayî bimeşînin, Got tiştekî ji we re bêje bikin bikin, got tiştekî men'a we jê bike xwe jê dûr bisekinînin, xelasî û rizgariya we li ser wê Xwedayê Teala daniye. Ey temaşevanê hêja, ey birayê min ê muslimanî hogirê Îslam, got yeqîniya wî û baweriya wî li ser vî dînî çêbûye û Ti şek û şuphe di heyata wî de ji aliyê îman û Îslamê nemaye. Îce lazim e ku însanek bê uzur, ti bihanayî ku tune be gereke terka li mêja xwe neke û xwe ji îbadet û teata dûr neke. Çima? Ê sebebê nakê Resûlê Xwedayê Teala her hal de di nav emela de û îbadet yanî di nav emelê ku Xwedayê Teala emir daye me ji qal û bela. Te dît em em zarok bûn diçûne mizgefta her dayîm seydayê me Feqiya ji me pirs dikirin digotin ku wextê ku hûn ji kengî de musliman in, hûn ji kengî de hûn teslîmkarê Îslamê ne, we îman bi Xwedayê Teala aniye, we bawer kiriye, me jî digot ji roja qal û bela. Pekî digot qal û bela çi ye? Digot Xwedayê Teala wextê ku Adem eleyhîsselam xuliqand û mezinê pîreboka, îfrîda, şeytan, mezinê cina şeytan, bê îteata Xwedayê Teala kir, serê xwe li ber Rebbê xwe rakir û got ku Ya Rebbî te min ji agir xuliqandiye, te Adem ji axê xuliqandiye, agir ji axê meztir e, agir ji axê bilindtir e, yanî esabiyet û dawe irqçitiyê kir, Piştî wê sebebê Xwedayê Teala nerd got, Dijê, dijminê însan, şeytan û alîkarê înakê pîr'ebok û cin, wanê kafir xeyr ne muslim, nerdtin ku ewê sibey zora zarûkê Adem eleyhîsselam bibên, ji bona ku kesek ji vê îmtihanê û roja ku hat bê xuliqandin bêşt cîhanê û Xwedayê Teala ew heyamê muhle da ku wextê ku jê re daniye tayîn kiriye, wextê ku hed di wê îmtihanê de zanibe ku bi sebebê çi hatiye te dît Xwedayê Teala di Qur'ana pîroz de Zariyat suresî de jî dibêje Ve ma xeleqtul cinne vel înse illa liya'budûn dibê me cin yanî pîr'ebok û ins yanî însan, beşer, zarokê, çêliyê, nebiyê Adem eleyhîsselam, nêviyê Adem eleyhîsselam, dibêje me ji bo îbadet û teat û nimêj û teslîmiyet û ser xwarkirin û lawekartiyê me xuliqandiye. Yanî sebebê xuliqandina me ji xwe îteata Xwedayê Teala ye. Sebebê xuliqandina me îmtihan e. Xwedayê Teala me şande ser rûyê alemê. Xwest ku kabê kî ji me tiştê baş, kî ji me tiştê neqenc wê bike. Xwest ku kî sozê roja qal û bela wextê ku Xwedayê Teala Adem eleyhîsselam ji ji silba înakê û ji ava înakê rihê temamê beşerê Benî Adem derxist, em temam li wê meydan û dargestê hazir bûn, Xwedayê Teala ji me pirs kir ku Eleystu bi Rabbîkum, Ez ne Rebbê we me ê ku heyata we teqsîm dike, helal û herama ji we re tayîn dike, ê ku ji we re qanûn û hukm û nîzama datîne, ez ne ew kes im, ez ne ew Rebb û Îlah im, ez ne ew xwediyê we me. Me teva bi devekî bê şek, welew kî Cuhû, welew kî Êzîdî û Filla, welew kî Zerdûş, welew kî Brahmaîst, welew kî îro însanê ku dibê em ateîst in, însanê ku dibê em deîst in, însanê ku navne wilo navne batil xwe dikin û her kê bi pey şop û rêke batil nefsê û şeytan û pîr'ebok û û dijê Îslamê diçin, temam li wir hazir û nazir bûn, wextê ku Xwedayê Teala got Eleystu bi Rabbîkum, Teva bi devekî bê şek weke qorokê, weke gê dengekî bi tevlîhev, tevlîtî û dibêjin teva got kî qal û bela şek û şuphe tine te ew Rebbê me ye. Yanî te me xuliqandiye, te me afirandiye, ti me te me ji tinebûnê aniye ebûnê hebûnê, îro jî em tabi'ê te ne û em em lawekarê te ne û em biya te dikin ji emriya te dernayên. Ew soz û qesem jî li Xwedayê Teala kirin, peyre Xweda me şande dinyayê, îro halê me ji xwe di darbestê de ye, yanî halê me di meydanê de ye, em perîşan bûne, şeytan zora me biriye, nefsê zora me biriye, ev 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 şertê. Ev eboriya ku hatiye serê gel û ev qirkirina ku di tarîxê de hatiye serê însanê mu'min û xeyrî mu'min, welew kî Înka, welew kî qewm û millet û Qizilderelî û qewmê dî, welew kî mezlûm gelê Kurd, welew kî milletê dî ku ewqa zulm û teade dîtine, tê tê dîtin ku şeytan xalib bûye ser însan, ew û pîr ebokê xwe, ew dewlet û dewlementiya şeytan bûye sahibê însan, wa însana teva jî soziya ku ji Rebbê xwe re dane ku ser wê alemê xwînê nerijînin, zulm û teadê nekin, tev qulibîne, tev çep sekinîne, tev bûne dijê Rebbê xwe û ji dev dawa Rebbê xwe berdane. Lê roja qiyametê Xwedayê Teala dibê, Femen ye'mel misqale zerreten xeyre yere we men ye'mel misqale zerreten şerre yere. Kî bi qayê misqalî zerakê xêrek kiribe Xwedayê Teala dibê hûn danabe îlla ecrê wê heye û kî bi qayê zerrayeke misqalê weke bizrekî bizrekî piçûk gunehek û masiyetek û zulm û te'da kiribe ew jî nayê ji bîr kirin, nayê hûnda kirin îlla Ew ê ew jî wê bibîne. Yanî wê ceza û ezabê wê bibîne. Dibêje li ba Xweda tiştek kunda nabe. Îca em werine ser mesela xwe yê eslî. Mesela însanek ku uzrayî tune be û li mêja xwe berde, di heqê wê de Resûlê Xwedayê Teala çi gotiye? Binê ey temaşewanê hêja, mena kufur Nayê ku însanek Xwedayê Teala înkar bike. Nayê ser tek vê me'nê tenê. Kufur tarîtî ye. Kufur nankorî ye. Kufur zulm û teada ku însan li nefsa xwe jî bike, zulm û teada ku soz û qesemê xwe ji Rebbê xwe qut kiriye û li pey nefsa xwe baz dide û ji dev rêberê xelasiyê Muhammed Mustefa sallallahu aleyhi weselam berdaye, li gora li gora nefsa xwe û li gora tiştikê ku dilî dixwaze li pey baz dide û hîç soz û qesemê ku ji Rebbê xwe re daye nayne bîra xwe, ji xwe dibê Xwedê tine sûme'şe, ji xwe dibê Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we selem yanî ne bi eqil bi weke ev taxûd û beşerê ku ev dewleta Romê îhya kirine 1923 de digo Muhammed Yanî sallallahu aleyhi we selem ji nefsa xwe ştexiliye û sefsetî wî ne wa gotinê bi kufriyê û neyartî û dijmintiya dijmintiya Xwedayê Teala dikin ew taxûd û ew atapût û wanê wanê ku dijmintiya Îslamê kirine qir kirine millet û mezlûm û mustez'ef tev kuştine em behsa wan nakin ji xwe wana kafirên û li ser kufreke şedîd in.